Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, hemd û sena bo va qen ni'metên ku em tê de ne, silav bo canê pêxemberê me Muhemmed û hemû pêxemberên Xwedê Teala, ew ê ku ew rê kirin ji mirova re ronahî. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, Remezan jî li we pîroz bê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win û ez ji wan kesa bin ew ê ku Xwedê Teala ew qebûl kirbin di vê meha hay pîroz de, ew qebûl kirbin di îbadeta wa de, di taeta wa de, di rojîgirtina wa de, di limêja wa de înşeallah. Win bi xêr û xweşî jî hatin bernameyê me dîtinek dî. Û dibê ku win pirs bikin çima dîtinek dî? Yan jî çi me'na dîtinek dî? Ku ez bêjim dînê Îslamê ewa ku Xwedê Teala di riya Hezretê Cibraîl de li ser dilê Pêxemberê me Muhemmed silavê Xwedê li ser daxist, Xwedê Teala ev ola ha hêlbijart û îxtiyar kir û razî bû ji me re wek ol. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum ni'metî we radîtu lekumul îslame dîne. Ev dîn, evê ku Xwedê Teala ji her însanî re razî bûwe wek ol, hemû însan e. Bi cudabûna netewê wan e, bi cudabûna zimanê we, bi cudabûna çand û hunera we, bi cudabûna herêmê we, gelek xelk derbasî vê ola hay pîroz bûn û hewl dan ku ew behweriyên ku ji bav û kala standin di hindir wê îslamê de biparêzin. Gelek cara xelk derbasî vê îslama hay pîroz bûn û hewl dan ku ew behweriyên ku ji bav û kala standin, ew çand û hunera ku li ser bûn û bi rengekî şaş, hewl dan ku di reng bi rengê îslamê biparêzin û cilkekî îslamê, kirasê îslamê lê bikin, Ji bo xatirê ku misdaqiyetekê bidinê de, ji bo xatirê ku berdewamiyekê bidinê de. Û dibê ku sebebê wê jî ew bê ku xelk hez dikê ku muhafezê bikê, biparêzî ew tiştê ku bav û kal li ser bûn. Û dibê ku sebebê wê jî ew bê ku xelk naxwazê mêjî bi kar bênê. Ev aqilê ku Xwedê Teala daye wan e, xelk xwe rehet dike, naxwaze bi kar bêne. Evna jî Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de îşaretekê pê dide. Çawa ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve îzâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Eger ji we re bê gotin, bidine dû vê riya ku Xwedê Teala ji we re destnîşan kiriye. Qalû bel nettebi'u ma wecedna aleyhi âbâena. Bersiva wan, Em ê bidine ser wê rêka ku bav û kalê me li ser bûn. Xwedê Teala bersiva wan didê, Ewelew kâne şeytanu yed'ûhum îlâ azâbis-se'îr. Tevlû ku dibêjin em ê li ser rêka bav û kala bimênin, tevlû ku ew rêka hana berê wa bidê xirabiyê, berê wa bidê felaketê, berê wa bidê riya cehnemê. Ev nerîna ha ku xelk hewl didê ew tiştê ku berê li ser bûn biparêzin, evna heta di destpêka îslamê de jî hazir bû. Di hedîsekî sehîh de sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Ebû Waqidî Leythî, Ebû Waqidê Leythî rîwayet dike, dibêge em li gel Pêxember eleyhî selatû weselam derketine şerekî, şerê Huneyn bû. Dibê em derbas bûn nêzîkî muşrika. Ku dareke wa hebû, darekî ku bi çavekî taybet lê meyze dikirin, ku çekê xwe li ser wê darê daleqandin. Fedbê me ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re gotiye, Ya Resûlellah! Îc'al lena zate enwat kema lehum zate enwat. Ya Resûlê Xwedê, darekê ji me re destnîşan bike, çawa ku ev cemaeta dî dareke wayî taybet heye ku çekê xwe li ser daleqênin. Di Pêxember eleyhi selatu we selam bersiv daye gotiye, Allahu Ekber, inneha senen wellezî nefsî biyedih leqed qultum kema qale benû Îsraîl. Allahu Ekber, evna eynî ew sunneta ku xelk ser berdewam e. Bi wî Xwedayê ku rihê min di destî wî de ye, we gotinek got, eynî gotina ummetên berî we, eynî gotina qewmê Benî Îsraîl ji pêxemberê wa re. Ew gotin çi bû? Demê ku gotin ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ic'al lena îlahen kema lehum alîhe qale innekum qewmun techelûn. Demê ku ji pêxemberê xwe re gotin, Xwedakî ji me re çêke, sanemekî ji me re çêke, çawa ku cemaetên dî esnamê wa hene. Bo vê yekê xwişk û birayên hêja, ola îslamiyetê mîna parçekî zêrî biha ye, giran e. Xwedê Teala şiyandiye hîdayet ji bo beşeriyetê. Ev ola hana ji herêmekê diçê herêmekê, ji nav miletekî diçê nav miletekî. Seraserî 1400 sal ev ola hana ji nav van mileta bar dikê, gelek toz û gemar derdora vî parçê zêr çêbûwe. Bi me'na ev ola hay îslamî, ev ola ku Xwedê Teala hilbijart û razî bû ji me re wek ol, wextê ku di nav van ummeta de, di nav van netewa de diçê û bar dikê, gelek behweriyên nerast, Xelkê kirasê îslamê lê kir ta derecekê got nema dikarê ferqekê bixê nabeyna îslama rast û nabeyna wan behweriyên şaşî xelet ewê ku xelkê bi îslamê ve zeliqandine. Ez nimûnekê ji we re bidime diyarkirin, nimûnekî ku Şêxê Şehîda Şêx Me'şûqê Xeznewî destnîşan dikir. Şêxê Şehîde ev nimûna hana di malbata xwe de da xuyakirin. Gelek ji we jî dizanin ku malbata Xiznewî meşayixê terîqa Neqşebendî ne. Şêx digot, Digo ev terîqa hana eva 200 sal di nav Kurda de jiyan dike. Demê ku Mewlana Xalidê Şehrezûrî ev terîqa hay Neqşebendî ji cem meşayixê xwe ji Ozbokistanê anî. Bi sedê sala ev terîqa hana li Ozbokistanê ma. Berî ku meşayixên wana vê terîqa hana bênin ji Hindistanê. Ev terîqa hana li Delhê li Hindistanê bi sedê sala maye, berî ku meşayixê wana vê terîqa hana bênin ji nav Ereba. Şêx ev pirsiyar dikir, digo gelo mumkin e winzan dikin ku ev ola hana bi sedê sala di nav ereba de ma, bêyî ku ereb basmekî xwe lê bidin, bêyî ku tesîra tilhê ereba li ser vî parçê zêr bimênê? Ev ola hana yan ev terîqa hana demê ku hat nav miletê Hindistanê bi sedê sala di nav wa de ma, gelo win zan dikin ku ev ola hana li wir ma bêy ku tesîra dewsa tilhê Hîndiya lê bikevê? Wextê ku bar kir û hate nav Ozbekiya bi sedê sala nav wa de ma, mûnzan dikin ku ev ola ha bar kir hate nav Kurda bêy ku tesîra Ozbekiya lê bikevê. Eva nêzî 200 salî ev terîqa ha na di nav Kurda de jiyan dikê. Winzan dikin ku Kurda tesîreke xwe lê nekiriye, dewsa tilhê xwe tê de çênekiriye. Mumkin nîne. Ille ku dewsa tilhê xwe tê de çêkirbin. Ji ber wê yekê Şêxê Şehîda digot, digot demê ku wil me meyze dikin, em ne hema îslama saf in. Em îslam in, zaîdî kultura ereb e, zaîdî kultura hîndî ye, zaîdî kultura ozbekî ye, zaîdî kultura kurda. Bo vê yekê ji mirovê misilmanî mu'mînî bi aqil tê xwestin ku hertim hewl bidê ku ferqekê bixê nabeyna îslama rast û nabeyna wan behweriyên şaşî xeletî ku bi îslamê ve hatine zelqandin. Lê mixabin her tim. Her hewldanek ku hatiye kirin ku ji xelkê re wê ferqê bidine diyarkirin di nabeyna îslama rast û nabeyna wan behweriyên şaş, her tim ti însidam dikê bi dîwarê lobiya şe'bî ku xelk qebûl nakê. Gelek meşayîxê wa jî hene hazir in ku tuhmê zendeqê û fisqê û nîfaqê bi te ve bikin. Û dibê ku hin ji we wên tuhmê jî hûn niha bi min ve jî bikin. Tu xudanê meşrûekî texrîbî, tu emîlê Emrîkayî, tu emîlê Ewropayî, tu xudanê meşrûekî tu dixwazî ola me xirakî. Ma tu tenê zanî. Yanî bav û kalê me, meşayîxê me hemû fêm nedikirin ev qa sedê sala derbas bûn. Hêviya yekî wekî te ne heta ku ji me re îslamê ji me re bidine xuyakirin. Mixabin her tim ev bersiva hana hazir e ku mîna dîwarekî di nav çavê te de bikevê. Mixabin evna ew senemê herî mezin e ku xelk îbadeta wê dike. Îbadeta teqlîdê dikin. Ewa ku bav û kal li ser bûn xelk dixwazê ku tu jî li ser wê bê. Meyze bikin ev bersiva ku dibê ku hin ji we ji min re bêjin ne ji min tenê re tê gotin. Berî niha bi dehên kesayê muslih re hatiye gotin, çawa ku berî niha ji hemû enbiya û rusulên Xwedê Teala re hatiye gotin. Demê ku hûn li Qur'ana pîroz vegerin, hûn ê bibînin ku Qur'ana me yê pîroz ev bersiva hay şaş, ev cewaba hay xelet di Qur'ana pîroz de destnîşan kiriye. Wekî nimûne, Qur'ana pîroz behsa qewmê Hezretê Îbrahîm dike. Demê ku Hezretê Îbrahîm hat ku şîreta xêrê li miletê xwe bike, rastiya olê ji xelkê re destnîşan bike, ji wa re bidê xuyakirin ku ev ola rast e û ev behweriyên şaşî xelet in. Hezretê Îbrahîm çawa ayeta Qur'ana pîroz daye diyarkirin, berê xwe daye bavê xwe, berê xwe daye malbata xwe, berê xwe daye qewm û eşîra xwe. Îz qale li ebîhî we qewmihî ma te'budûn. Demê ku ji bav û miletê xwe re got, Hûn îbadeta çi dikin? Qalû ne'budu esnamen fenezallu leha akifîn. Em îbadeta van senema dikin, em jê re îbadetê dikin, em jê re qurbaniya didin. Qale hel yesme'ûnekum îz ted'ûn. Ev suala Hezretê Îbrahîm eynî wê sualê ye gerek hûn ji her kesî bikin. Bi taybet ji wan kesên ku dîwara dixine pişiya we de ku naxwazin Îslama saf şanî we bikin. Hûn ê gelek kesa ji wana bibînin derdora tirbê şêx û ewliya. Vê bersiva Hezretê Îbrahîm, vê suala Hezretê Îbrahîm ji her kesî bikin. Hel tes hel yesme'ûnekum îz ted'ûn, Gelo dengê we dikin demê ku hûn hawara xwe digihênne wana? Gelo li we guhdar dikin demê ku hûn duakî ji wan dikin? Ew yenfe'ûnekum ew yedurrûn, yan jî nef'etekê li we dikin yan jî dikarin zererekê li we bikin? Meyze bikin li Qur'ana pîroz demê ku cewaba qewmê Îbrahîm li ser Hezretê Îbrahîm dibêjê. Eynê cewaba ku xelk ji me re dibêjê. Qalû bel wecedna âbâena kezalike yef'elûn. Me bav û kalê xwe bi vî rengî dîtin. Ev eynî cewaba ku xelkê muşrik ji pêxemberê me Muhammed re aleyhi selatu weselam re gotin, Wecedna aleyha âbâena wellahu amarana bîha. Me bav û kalê xwe me wilo dîtin û ev daxwaza Xwedê ye. Xwedê jî wilo emrê wa kiribû. Bersiv, Qul innallaha la ye'muru bil-fehşâ eteqûlûne alallahi mâ lâ te'lemûn. Ji wa re bêje ku Xwedê Teala emrê we bi van tiştê xirab nake. Xwedê Teala emrê we bi vê fehşayê nake. Xwedê Teala emrê we bi vê şirkê nake. Û hûn çi dibêjin ser zimanê Xwedê Teala? Xweş e xwişk û birayên hêja ku mirov di nav civatekî oldar de bê. Nîmetekî gelekî mezin e demê ku însan jiyan bike di nav oldar nav civakekî oldarî dîndar. Lê musîbeta herî mezin Go xelk dixwazê got mîna wa bê. Ewa go em jê re dibêjin qalib. Xelk dixwazê got di qalibê wa de bê. Eger tu ne di qalibê wa de bê xelk ji te qebûl nakê. Û bere ez ji we re pêkenokekê bêjim. Şêxê Şehîda carê ji me re digot, digot demê go sînor di nabeyna Rojavayê Kurdistan û Bakurê Kurdistanê de çêbû, Sofiyê mala Şêx nema karîbûn ziyareta Şêx bikin. Di wî wextî de qaçaxçî peyde bû. Qaçaxçî peyde bû ku wan qaçaxçiye Sofiyê mala Şêx ji ser xetê tanîne bin xetê heta ku ziyareta mala Şêx dikirin, piştre ji bin xetê ew derbasî ser xetê dikirin. Yek ji wan qaçaxçiya navê xwe Şemûn bû, yekî ermenî bû. Sofiyê mala Şêx ji serxetê tênê binxetê, ziyareta xwe xilas dikin, piştre ji binxetê wa derbasî serxetê dikê. Rojekê sofîkî ji me, sofîkî mala Şêx jê re dibêjê dibê yaw Şemûn, yaw welat mirovekî baş î, welat mirovekî qenc î, yaw kes weke te nîne, exlaqê te baş in, eybeke te tenê heye, te musulman bûba. Hema got musulman bûba, her tiştê te dirist e. Tu tam mirovekî qenc î. Kêmasiya te ew e ku tu mirovekî ne musulman î. Şemûn fêm dikir ku xelk ne li musulmantiyê digerê. Xelk ne li heqîqeta îslamê digerê. Xelk li qalimbûnê digerê. Ji ê sofî re dibêje dibê sofî bila ez ê musulman bibim. Lê meyzê ke. Ez nabime sofiyê mala Şêx Ehmedê Xeznewî. Ez ê bibime sofiyê mala Şêx Brahîm Heqî. Sofiyê me bersiv dê dibê na na na. Li ser amrmentiya xwe bimêne, li ser firetiya xwe bimêne tu wilo baş î. Ev na tev li go mirov dikenênê, di eynê weqt de mirov digiriyênê, êşekê jî dixê dilê însan de go çawa civaka me bi vî rengê qalib tefkîr dikê. Mixabin her hewldanek ji bo xatirê got rastiya Îslamê bidê xuyakirin, ti heqîqeta Îslamê bidê diyarkirin ji wan behweriyên şaş, ji wan behweriyên xelet ew ê got bi Îslamê ve zeliqîne, her tim ew tuhmê hay hazir hazir in got bikevne pîşiya te de. Tu mirovekî munafiq î, tu mirovekî zindîq î, tu mirovekî fasiq î, tu mirovekî xudanê meşrûekî texrîbî yî, tu xudanê te dixwazê îslamê xirakî, tu emîlê xerbê yî, tu emîlê Ewropa yî, tu emîlê Emrîka yî. Em piştî navberekê berdewam dikin. Careke dî hûn bi xêr hatin xwişk û birayên hêja wekî ku me got tiştekî gelekî xweş e ku mirov di nav civakekî oldar de jiyan bike. Lê pirsgirêka mezin ew e ku xelk qebûl nake îlle ku tu dikevê qalibê wa de. Tevlû ku Pêxemberê me eleyhi selatû weselam gelek cara jî îşaret kiriye û daye xuyakirin ku Xwedê Teala her tim keremê bi hîn kesa re dike ku wezîfa wana ew e ku dînê Îslama rast ji xelkê re destnîşan bikin. Çawa ku Pêxemberê me eleyhi selatû weselam di hedîsa sehîh de dibêje, Yehmilû hazel ilme min kulli xelefin udûle. Her cîlekî gotê, her qernekî gotê, her civakekî go heye, Xwedê Teala keremê bi hîn kesa re dikê, go ilm û zanebûnê didê wan e û wezîfekê jî dixê stûwê wa de. Ew wezîfa wa jî ew e, çawa go Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam îşaret dikê, Yenfûne anhu tehrîfel cahîlîn wentîhalel mubtilîn we te'wîlel galîn. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam îşaret dike ku wezîfa wan alima ew e ku ji xelkê re bidine diyarkirin ilmê rast çi ye, ola rast çi ye û ew ew tiştên, ew behweriyên ku bi Îslamê ve hatine zelqandin ji xelkê re bidine diyarkirin eva rast e û eva ne rast e. Ji ber vê yekê ev bernama me hay got, vê meha Remezana pîroz de em hewl didin di dîtinek dî de ku. Ku em destê xwe deyne li ser wan mesele, ser wan behweriye, li ser wan çand û kultûre, ewê ku dijî Îslamê ne, ewê ku ne ji Îslamê ne, xelkê fêm kiriye ku evna esaseke, bingeheke ji dînê Îslamê, em ji xelkê re bidine diyarkirin. Û em natirsin wextê ku gotinek hebê, nerînek hebê ku şêxekî gotibê, em natirsin, em narecifin ji ber ku şêxekî gotiye. Ji ber ku qudweta me Îmamê Malik, Xwedê Teala jê razî bê, Îmamê Darê Hicreta Pêxember eleyhîsselatu weselam ji me re ew bingeh daye xuyakirin, Demê ku ji me re gotiye kesek nîne ille ku gotinî wîna têne qebûlkirin û lê tê vegerandin ille Xudanê vê qebra mubarekî şerîf û îşaret kiriye bal qebra Pêxember eleyhisselatu wesselam. Fe wezîfa me ew e gelî dost û hevalên hêja ev aqilê ku Xwedê Teala daye me ku em bi kar bênin. Ev aqilê ku ji we tê xwestin ku win teemmulê bikin di Qur'ana pîroz de, di hedîsên Pêxember de eleyhîsselatu weselam win ji wêna fêm bikin ew tiştê ku ji waqi'ê were gerek e. Ev aqil ew diyariya herî girîng ku Xwedê Teala daye me. Ji ber vê yekê jî. Di qaîdekî me di usûla fiqhê de dibêjê, dibê îza axezallahu ma ewheb esqata ma ewceb, eger Xwedê Teala hediya xwe, ew diyariya xwe, ew hîbeta ku daye te ku aqil e ji te stand, esqata ma ewceb, ew tekalîfên ku li ser te ferd jî kirine, ew tekalîf nema li ser te ferd bin ji ber ku ew aqil nema. Ev karê hana îmamê me yê mezin her tim bi kar tanîn. Îmamê me yê mezin Muhammed ibn Idrîs Şafiî, Îmamê Şafiî xudanê mezheb, ev wezîfa wî bû, li Qur'ana pîroz meyze dikir, di axiftinên Xwedê Teala de tefekkur û teemmul dikir, di hedîsên Pêxember de eleyhisselatu weselam fikr û teemmul dikir, aqilê xwe jî bi kar tanî, Ji wana ehkamê fiqhî ku gerek bûn ji civaka wî re. Wextê ku Îmamê me Şafiî li Iraqê bû, di Qur'ana pîroz de meyze dikir, di hedîsên Pêxember de eleyhîsselatu weselam meyze dikir, ew tiştê ku gerek bû ji civaka wî re ehkamê fiqhî jê derdixistin. Demê ku Îmamê me Şafiî. Hicret kiriye ji Iraqê hatiye Misrê, meyze kiriye ku civakekî dî, civakekî nû, kultur û çandeke dî li civatê heye. Careke dî Îmamê Şafiî di Qur'ana pîroz meyze kiriye, li hedîsên Pêxember eleyhîsselatu weselam meyze kiriye, Careke dî fîkrekî nû taze aniye meydanê, ji gelek wan ehkamê ku li Iraqê dabûn jê vegeraye. Ji ber vê yekê ew kesên ku fiqhê şafiî dixwênin, ew kesên ku talibê ilm in, ew kesên ku mela ne, vê mesela hana baş dizanin, demê ku di pirtûkê mezhebê şafiî de dixwênin ku ev nerîna hana alel qewlil cedîd e yan alel qedîm e, ev nerîna îmamî nû e yan ev nerîna îmamî kevn e. Û ez ê ji we re nimûnekê dime diyarkirin, demê ku mirov vî aqilê hana bi kar neyênê, berî wî na dê xirabiyê, berî wî na dê felaketê, berî wî dixê musîbeta de. Ev aqilê ku Xwedê Teala nîmet daye însan, jê tê xwestin ku rê ji xwe re bibînê di bin sîbera Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam. Meyze bikin. Û ji ber ku em di destpêka meha Remezana pîroz de ne, hedîsekî Pêxember eleyhîsselatu weselam heye, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhîsselatu weselam Ebû Hureyre, Xwedê Teala jê razî bê. Dibêje ku Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, Wellezî nefsu Muhemmedin biyedih, lexelûfu femî's-saîmî etyebu îndellahî min rîhil misk. Bi wî Xwedayê ku rihê Muhammed di destî wî de ye, ew bêhna mirovê rojîkerî ku ji devî wî derdikeve, li cem Xwedê Teala şîrîntir e, xweştir e ji bêhna miskê. Ev hedîse hana didê diyarkirin ku mirovê ku rojî digirê, me'da wîna vala dibê, netîca ku xwarin û vexwarin derbasî me'dê nabê, guhertinek dikevê devê însan de. Ev hedîse ha dibêjê, ha ew bêhna ku dikevê devê însan de li cem Xwedê Teala xweştir e ji bêhna miskê. Lê musîbet kûdê de ye? Musîbet ew e demê ku mirov fêm bike ku dînê Îslamê kêfa wî ji wê bêhna genî re tê. Eger te bi wî rengî fêm kiribê, eger te fêm kiribê ku daxwaza Îslamê ew e ew bêhna devê te yî genî, musîbeta herî mezin e. Û mixabin gelek şêx û mela hene vî fêhmê hay xirab, vî fêhmê hay şaş, Di mêjiyê xelkê de diçênin, ji xelkê re şirove dikin. Tê bibînê wek niha destpêka Remezanê ye, derdora xwe ku gelek şêx û mela hene, ji xelkê re dibêjin sîwakê nî çênabê win bi kar bênin piştî li mêja nîro piştî zewalê. Weke inu ji xelkê re dibêjin inu Xwedê Teala hij wî bêhna tey genî dikê. Weke inu ji xelkê re didine diyarkirin inu dînê Îslamê Daxwaza wî, muradî wî ew e ew bêhna genî goş devê te derdikevê. Mixabin evna yek ji wan şaşiyê herî mezin e. Ew bêhna goş devê însan derket, ewa go netîce mide vala bû, Pêxember eleyhî selatu weselam. Dixwazê dilê te xweş kê. Pêxember eleyhî selatû weselam dixwazê ku barê te sivik bikê. Netîca ew zehmetiya ku tu pê ra bûwe, ku tu rojî digirê, te xwe birçî kiriye, te xwe tî kiriye ji Xwedê Teala re dibê ku guhertinek bikevê devê te de. Dibê ku bêhnekî nexweş bikevê devê te de. Tu sîwaka xwe bi kar tênê, ew bêhna ha ji devê te naçê. Tev li wê Pêxember eleyhî selatû weselam bêhna te fire dikê. Dibêjê te vê cih ev bêhna hane li cem Xwedê Teala ji mihna mîskê şêrîntir e. Ne ji ber ku dînê Îslamê kêfa wê ji wê bêhna genî re tê. Na, ji ber ku dînê Îslamê dixwazê ku barê te sevik bikê, bêhna te fire bikê, divê zehmetiya ku tê de yî. We îlla ma we ji bîr kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam her tim xwe li bêhn dikir. We ji bîr kiriye ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ti carî hediye û diyariya itrê û bêhnê nedivegerand. Gelo ma we ji bîr kiriye ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam digot, Hubbibe îleyye min dunyakum thelath, Di dinya we de sê tişt ber dilê min şêrîn bûne, yek ji wan Bêhna xweş we ji bîr kiriye ku meşhedê herî dawî, sûretê herî dawî di jiyana pêxemberê me de Muhammed eleyhi selatû weselam li ser livîna mirinê bû, di esnaê sekeratê mirinê de bû, di waqa zehmetiya ku tê de bû, pêxemberê me eleyhi selatû weselam sîwak bi kar tanî, bêhna devê xwe xweş dikir, Ji bo bi bêhnekî xweş herî huzûra Xwedê Teala, di wê zehmetiya ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê de bû, di wan êşa sekeratê mirinê de jê re gelekî zehmet bû ku wê sîwaka ha nerm bike, diya me Aîşe sîwak jê re nerm dikir û Pêxember eleyhî selatû weselam Sîwak bi kar anî. Ha ev e fehmê rast li dînê Îslamê. Gelo we ji bîr kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam demê got got, Lewla en eşuqqa ala ummetî le emertuhum bis-siwaki inde kulli salah, Eger ne ji zehmetiyekê bê ku ez ji ummeta xwe re bargiraniyekê çêbikim, minî emrê wê kiribe ku li ber her limêjê Bêhna devê xwe û te'ma devê xwe hatibe guhertin, sîwak bi kar anîbe. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam demê ku digot, Men ekele beselen ew thûmen fela yeqribenne musallana fe innel melaîkete teteezza mimma yeteezza minhu benû Adem. Ew kesê ku pîvaz û sîr xwarine Bere xwe nêzîkî cemaeta me nekê, bere xwe nêzîkî civaka me nekê, bere xwe nêzîkî mizgeftê nekê, ji ber ku melaîket jî aciz dibin ji wî tiştê ku însan, kurê Adem jê aciz dibê, ha ew bêhna pîs. Ha. Ev e fêhmê rast wextê ku însan ji dînê Pêxember eleyhî selatû weselam fêm bikê. We meyze kir çawa ku fêhmê şaş berê te dê xirabiyê, berê te dê felaketê, birê te berê te dê tiştekî nedirist. Ji ber vê yekê menhecê me ew e di dîtinek dî de ku em destê xwe deynin li ser gelek behweriyên şaş ku derbasî civaka misilmana bûne, gelek kultur û çand û adetên nedirist ew ê ku derbasî civaka misilmana bûne, gelek xelk jî hêzir dikin ku ev na ol e, ev na îslamiyet e, ev na jî dîn e. Di dîtinek dî de em destê xwe dideyîne ser wan babete û em ji we re destnîşan dikin Kujan Îslama rast e ewa ku Xwedê û Pêxember gotine û kujan e ewa ku çand û kultur e û ya xelkê ye. Menhecê me jî di wir de hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam di nav civaka eshabîya de bû raşte darekî û xetekî dirêj li ser axê çêkir. Ji wê xeta dirêj jî xetokên biçûk jî ji wê di xeta dirêj derxist. Û ayeta Qur'ana pîroz xwend, Wa enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh, Ev riya mî rast e, ev xeta dirêj, ev riya mî rast e, bidne dûv, Wa lâ tettebi'us-subule feteferreqe bikum an sebîlih, Nedne dav dûv van rêçikên ku nêzîkî xeta rast in ku berê we dine felaketê. Em hîn menhecê me ew e, Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam a sehîh ya ku Îmamê Malik di Muwetta de rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjî, Terektu fîkum emreyn len tadillû ma temessektum bihima kitaballahi we sunnete resûlih. Min piştî xwe re du tişt dûv xwe de hiştine, win wek bidne dûv wane win ti carî berê we nakevê şaşiyê de. Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber vê yekê di dîtinek dî de em berê xwe didine Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Em natirsin ji qewlê îmama, em natirsin ji qewlê şêxa. Em li wan qewla meyze dikin, em li wan gotina meyze dikin, em hurmeta wa digirin, em daxwaza rehmetê jî ji wa re dikin, em ked û xebat û cuhda wa jî Ti carî ber telef naavêjin, lê gotinê wan em lê meyze dikin. Ewa ku muwafiqê Qur'ana pîroz, hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam em dideyîne ser serê xwe û wacib e ku em bidine dûv. Û ew gotinên wan ew ê ku ne li gorî Qur'ana pîroz in, ne li gorî hedîsa Pêxember in eleyhî selatû weselam, em hurmeta wa digirin, lê em wê gotinê jî Pişta xwe ve tavêjin. Menhecê me di wir de menhecê îmamê mey mezin e Îmamê Şafiî demê got pirtûka xwe de gotiye kîtaba wî ya bi navê El-Umm, Dayik, demê got dibêjê eger we gotineke min dît eksê gotina Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ez li we helal nakim, ez gerdena we azad nakim, mezhebê min di saxbûna min de û piştî wefata min ew e Ewa ku Pêxember gotiye eleyhî selatû weselam. Yan jî wextê ku Îmamê Henefî dibêjê eger we gotinekê min dît eksê gotina Pêxember eleyhî selatû weselam dibê gotina min li dîwar bixin. Îmamê me Şafiî demê ku dibêjê eger we gotineke min dît eksê gotina Pêxember eleyhî selatû weselam dibê bizanibin ku aqilê min ji serê min çûwe. Ha bi vî rengî înşaellah di rojên werê de di dîtinek dî de em destê xwe dideyîne li ser wan babete, ji Xwedê Teala jî dixwazin ku tewfîqa me bidê heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.